Li bîneran, Îraq ji aliyê cîostratejî ve pêgeheke girîng e bo Amerîka. Li gor çavdêr texmîn dikin, nemana Amerîka li Îraqê wata lawazbûna rolê Amerîka li hemû Rojhilata Navîn. Ku niha Amerîka li Rojhilata Navîn pêtirî bereyekê li sengerî de ye li dijî hev bêguman welatên dij hevdu ku şereke teqlîdî dijminên teqlîdî navbeyna wan de ye, bi nimûne yên herêmî weke Îranê û li ser astê nêvdewletî jî weke Rûsya. Êdî gelo pêkan e ku Amerîka li Iraqê derkeve gelo ku çeqê hevrikiyan hemû li Iraqê ye zêdetir. Zafer El Zarfî ew şarezayê yasayî ye li Silêmanî digel me ye. Birêz Zafer dema te baş be. Êdî Serokwezîrên Iraqê dibêje em bi israr în ku pêwîst e hevpeymaniya nêvdewletî li Iraqê derdikeve. Nûce baş jî di nava parlemanê Iraqê de îmzan kom dike. Dibe weke pêdivî jî îmzan kom bike. Kewata vê carê em şên bêjin gelo êdî hevpeymaniya nêvdewletî û hêzên Amerîka dê li Iraqê derkevin? Belê di şiyanan hikûmeta Iraqê de ye ji bo ku telebekê ji aliyê diplomasî pêşkêş bike ji aliyê asayîşa navdewletî Wezareta Derve û UN'ê ku daxwazê ji Netewên Yekgirtî bikin ji bo ku karên hêzên Amerîkî li Iraqê dayî were û bên derxistin. Di çarçoveyê ev vê muahedeya stratejîk ku di navbera wan û hikûmeta Iraqê de heye ji bo ku ew rêkeftin bê dawîanîn ev bi aliyê diplomasî bi rêya Netewên Yekgirtî belê bi aliyê perleman û herwiha îmzeya perlemanî perlemanê Iraqê her tim Pêwîst e bi zorîne 50+1 kar li ser wan rêkeftinên navdewletî bike. Ev rêkeftin ji bo hemûyan cêbecê û digel wan jî aliyê Îraqî. Lê dikarin aliyê Îraqî hêzên Amerîkî derbixin an jî na? Belê, belê bi rêya diplomasî di rêya Netewên Yekgirtî de. Kewata gelo di çarçovê rewşa ku niha de heye yanî bi dîna te bi vê mîkanîzmê bi vî awayê yanî ya mumkîn e Amerîka bê razî bibît ku hêzên xwe ji Îraqê vekêşît, berjewendiyên xwe li Îraqê destberdarî berjewendiyên xwe bît, Îraqê mîna 2008 an nehan û dehan ji bo Îranê weke çavdêr dibêjin li ser sêniyeke altonî bi cî bêlît? Nexêr aliyê Amerîkî bi vê yekê razî nabin ji ber ku wan berjewendiyên kûr di nava Rojhilata Navîn heye wek Iraq jî navenda wê ji ber vê yekê aliyê Amerîkî ji bo seytereya stratejî li Rojhilatî Naverast Iraq ji bo wan giring e. Cografiyeke stratejî ye hêzên Amerîkî naderkevin û hêzên Amerîkî bi vê daxwazê razî nabin. Kewata ewa hikûmeta Iraqê dibêje em şên bijîn gelo mîna berê ye weke John Bolton şêwermendê berê Asayîşa Nîştîmanî Amerîka gotî ku gelek caran li ser ekranan daxuaniyan dide lê li pişt perde daxwaza mana me dikin. Kewata her wekî perê her wekî berê gelo. Tu dikarî daxwaza derxistina wan bike lê ev nayê qebûlkirin. Dikarî bêjî derkevin ji aliyê her dadgehê ve lê ev daxwaze nayê cîbicîkirin. Tu dixwaz dikarî bibey parlemanê û aliyek dixwaze derbixe aliyek dixwaze bimîne lê nikarin hêzên Amerîkî derbixin bi awayê daxwaz ji aliyê parlamentoyê. Belê hikûmeta Iraqê bi rêya Neteweyên Yekgirtî dikare. Pêwîst e aliyên Amerîkî ji Iraqê derkevin ev e Pêwîst e lê ew naderkevin ji ber ku berjewendiyên stratejiyên. Belê birêz Zafer El Zarfî şarezayê yasayî li Silêmaniyê. Gelê spas.